Yekemîn lêstika bi Kurdî bêjan dest bi xizmetê dike. Projeya Kulbajarê Diyarbekirê û Batmanê hatiye meşandin, xebatên ji bo amadekarî û xizmetdayîna projeyê xilas bûye û dê di 26 îlonê de dest bi xizmetê bike. Milyonluk bir yatırım yaptık. Karsaz û rêveberê projeyê Behmendowû, naveroka lêstika bêjan ji bo Kurdistan 24 û Hanirxan. Lêstika me ya kurmancî yekemîn e dinyayê de hên û me çêkiriye. Ew jî 26 mehê App Store û ser Google Play'ê de ê were weşandin. Projeya bêjan çar gavê wênakê heye. Me seta pirtûka çêkir. 20 kitabê me hene. Yani Tirkî jî me destek daye û me rêzê çizgî filmekî çêkiriye. Ew jî bêjan navê wênakê bêjan e. Bêjan Batmaniyê qîskeka 8 salî karakterê me din şamaran hene, hevalê wênakê Delal, Mirza, Mem hene. Dembaş bêjan, wê tu bi xêr û xweşî hatiyê. Lêstika bêjan ji bo zarokên 2 û 5 salî hatiye amadekirin û dê di telefonan de jî bikare bê lêstin. Xêzefîlma bêjan jî her serdemekî ji 15 beşan pêk tê û ew ê jî dê bi awayekî dijîtal bê firotin. Bejan merhaba, hoş geldin Bejan. Tu bi xêr hatî. Behmendow armanca xwe ji vê projeyê wiha radgihîne. Zarokê me zimanê xwe, zimanê zikmakî nizanin û em tev jî ji vê muzdarîbin. Bi rastî lêstika bi Tirkî jî, bi İngilîzî jî, bi zimanê de jî dilêzin lê di dinyaya dijîtalê de, stora de bi Kurdî tişt zaftinin. Yani wextê ku hûn li stora dirênin tev ferhengin. Ferheng tiştê bi qîmetin şüphesiz fakat lazim e ku lêstik jî çêbin, tiştê de jî çêbin. Me valayiyeka mezin dît weke erkam ya zilmê me got em ê lêstikeka Kurdî çêkin û zarokê me wextê ku bilêzin hem bira kêfa wan were hem jî bira zimanê xwe hîn bibin. Rêveberên projeyê dînin ziman ku ew dixwazin bibin markayeka mezin û dê ji bo karên baştir û pêştetir jî xebat û projeyê xwe bidomînin.